دناوا شرط و مرجن گرانن آبوری سیاسی هروها آستان کرنا همو دموکراسی و فکر و رامانه و اشکنجه آل زندانان و بردوامی جانج دزدان زندانیان دناوا زندانان دا با اگرین جودا هروها ددمکی دا کو بحثا پیش دا کتنا هل بجارتنین سالا دهاتین ترکیه دهنه کرن انفلاسیون وی ولاتی سروی صدا هشته زیدتر جه 3 میلیون و 500 هزار گنجین لناوا ترکیه بیکار و خباتن بازار گرانه اپراسیونین در سنوری بردوامن دویدمه دا دنگین اک پارتی لگوری جهپی کم کریه و هر وها او حس کرنا پیشتر بو اردوغان هبو نها کم تر کریه صدام جی یکی زیده ترن دخوازم بزانم دست حالات ده چوا بکار بیتن وان همو اگران در باسکت و دیسا پشتی 20 سالان دوباره اردوغان کرسیا دست حالات قازانج کد لهم بریوه پلان اپوزیسیون چنه جبوشکاندنا اتفاق جمهور جهجای پروفیسور دکتور توفیق اردم بسپور سیاست الانقره دپرسم هجای دکتور توفیق گلک بخیر هاتیه کردستان 24 دبیجن دنگین کردان کلیلا مسوگر کرنا ورگرتنا کرسیا دست حالاتینا ده هلبجارتنین ده هاتین ترکیه آنکو کرد بریاره ددن آیا اپوزیسیون بیتا دست حالاتانها کرسیه جوار بگیرن برأيات وان هر دو آلیان هیچ پلانک برازی کرنا کرده هیا؟ کرد هشیارن دنگی خوب دانه که؟ Evet. Çok teşekkür ederim. Gerek spas. Şimdi Türkiye'deki siyaset Türkiye'yi siyaset çarçobe hepeymaniye cumhur hepeymaniye millet dema buna du parça dema du blok derketine peş du ali derketine peş ev aliyen ku dervayvan her du aliyan HDP ev partiye ku sadi hafte denge kurdan verdigre HDP ku nunere van denganem pegah HDP şu anda belirsiz. Naha ne diyare? Daha önceden AK Parti'ye Kürt peştir yoğun bir teveccüh sahipleri. Zedetir neziki AK Parti'ye bun, ev nezik bun dedemen davide kim buye? Naha HDP bu avayeke Kürt dengen Kurdan verdigre le Kürt dinaber avan her du hepeymani ande çe hepeymaniye cumhur çe hepeymaniye millet naha ne diyariye ke ku deka aligiriya ke bikin an nekin jiber ku ev masaya şeş ali kuvveki hepeymaniye millet de dizanin HDP'ye var ne girt nabha ne havan nabha ve levma le HDP digel veji bu avaya ki aşkere HDP ragihan ki ev diji hepeymaniye cumhurem o diyar kirku amaca kirku de neziktiri hepeymaniye millet anji şeş alibin le şertek cidabu peş gotu bu berbijeri hepeymaniye millet de kibe şertek dani bu peş gotu bu heke berbijeri hepeymaniye millet Mansur Yavaş be ev de denge xanedin şerteki o hacı diyar kiri bu HDP o heke Kemal Kılıçdaroğlu be berbijer ev dikarin dukhula duyem de denge xabedin evi HDP ragihanlek o ha da bu daha hepeymaniye milletci, hepeymaniye cumhurci nıkarın sadi penci zede yek var bigirin kanebe rapırsin vaha eşkererike lama najraha ve ev aliya ev hepeymaniye ko HDP de pişkiri bike de zanin ku de serkebe jiber ko HDP sedide 11 12 deng verdigre az diye bavariye demek o Rejiya Rastaqin adengin HDP sadi hafte bitaybet pişti daxistına Rejiya ben dahil bijartını le digel ve ki digel her tişti pegaha HDP gelek diyare rola HDP gelek diyare dengin HDP. Doktor Tevfik partiya da Salat-ı AK Parti bu operasyonun xuen ders nuri her vaha guhartına hint yasayan دروجه دا گرتنا هدف دخوازه دنگ تند آجویان جهلا کدن محافظ کاران بخوببتن و مسوگر کرنا کرسیا دست حالاته ده همبر دا اپوزیسیون به تایبتی ماسه ششیا به اتفاق ملت ناو خود در کریه دکاره چپکه برازی کرنا خلکی حتی دنگ خوب و آبدن
Şimdi biliyorsunuz özellikle 2015'teki seçim sürecinden sonra Hilbijartên 2015'de ev piştî hilbijartên Hindistanên şerê xendekan dest pê kir. Siyaset gelek bi awayeke cuda guherî û bi taybetî piştî referanduma 2017 siyaset bu du beş. AK Parti û MHP nûnertiya hepêmaniya Cumhur dikin. Dinava vê de neteweperestên Tirk zêde ne dinava vê hepêmaniyê de ji ber MHP'ye û hemahengin li hev dikin, ev li hevkirin diyar e. Ji alîkî din ve jî dinava hepêmaniya milletê jî neteweperestên Tirk hene. Em vê jî dizanin. Ev her du alî bi awayeke xurt neteweperest dinava van her du aliyan de hene. Em dibînin heke hepêmaniya millet ji bo wergirtina dengê Kurdan dikare çi bike divê çi bike eger pirsa we ev be ji xwe hepêmaniya millet ji bo dengên HDP'yê heskirina HDP dengderên HDP werbigire hindek hewlên wî hene. Lê ez ne divê bawerê deme ku dengên Kurdan dervayê HDP cihek bigire ji ber ku ew cihên ku Kurd zêde dijîn niha HDP jî partiya deva jî partiya ev her du partî her du ku dengên Kurdan werbigirin li Bakurê Kurdistanê. Lê em dizanin ku dengên Kurdan li Bakurê Kurdistanê di navbera HDP û AK Partiye de dinavbera van her du partiyen belabiyo dengên Kurdan. Ew serdanên HDP serdanên Kemal Kılıçdaroğlu'yı dibe ku ji bo wergirtina dengên Kurdan bandora xwe hebe. Lê ez ne divê bawerê deme ku dengekî gelek zêde werbigirin û hejmareke zêde parlamenter ji Bakurê Kurdistanê werbigirin. Lê hindek transfer hene. Hûn dizanin Nûşîravan Elçî serokê jûra parêzerên a Şirnexê beşdarê CHP bu naveke girîng e û navekî muhafazakar e hêjayê Diktor Tevfîq axiftinên te fam bikem lê Kurd çima ji AK Parti û Erdogan acizin? Di hember da opozisyonê planeke zelal nîne bi giştî civakê Tirkiye razî biket bi taybetî di navwan da Kurd. Wê çaxê aya Erdogan dikare çi bike bû razîkirina Kurdan bi taybetî behsa guhertina destûrê têkirin? Aya çar xalên destpêkî îmkan têde bihêne guhertin ji bo dan pêdanê bi mafên Kurdan ji hêleke din Erdogan dikare û calan bikarbîne ji bo zêdekirina şeibiyeta xwe dîsa wergirtina dengan? Evet. Ben Belê. AK Parti'nin Öcalan üzerinden Kürtlerin oyunu alabileceğini düşünmüyorum. Ez ne divê bawerê deme ku AK Parti bi ser Öcalanî dengê Kurdan werbigire ji ber ku berî niha de hilbijartinên berî niha de jî vê hewldanê kir ev hewldan kir AK Parti biriya Osman Öcalanî ev kir ceribandineke wiha kir. Lê dengderên Kurd berê xwe nedan daxuyaniya Öcalanî li gor min li ser dengderên Kurdan bandora Selahattin Demirtaşî zêdetir e ez divê baweriyê deme. Lê li Tirkiyeyê pirsa Kurdî ji bo çareserkirina pirsa Kurdî eger daxwazeke wiha hebe eger daxwaza çareserkirina pirsa Kurdî hebe û asayikirina pirsgirêka Kurdî hebe saldırgan bir politika olmaktan uzak bir biçimde yani Türkiye'deki radikal aşırı solun etkisine kapılmaktan ziyade divê HDP bêyî ku bikeve bin bandora ew çepkirên dijwar divê dikare HDP bi hemaheng be digel AK Partî dikare bi siyaseteke wiha xizmeta çareserkirina pirsa Kurdî bike. Hêjayê Profesör Diktor Tevfîq pirsa min dawiyê ji we hinekî kesî ye. Li Tirkiye hêjî ew hestiyariya derheqên neteweya Kurd, zimanê Kurd, coğrafiya Kurdistanê bi tundî heye. Ti bi xwe ez wekî min zanî xanima hewe Kurd e. Rola hewe weke profesyoran, akademîsyenan, navendên siyasî çi ye ji bo rakirina vê huşmendiya teng derheqê Kurdan malesef eger
پەیوەندی قوت نەبە من بدل دخواست بەرسفا من بدەی هێژای دکتور تەوفیق هون دikarin çi karekî bikin weke akademîsyen navendên zanistî ji bo rakirina vê kerbûkîna di dilê neteweyên din da li Tirkiye derheqî netewa Kurd. Evet. Şimdi Naha li Tirkiye'yi tundiya ku li dijî Kurdan tê kirin ez ne divê bariyê deme ku zêde be belê li gorî berê di navbera Kurdan û Tirkan de ew şerê ku hebû roj bi roj êdî kêmtîr bûye û ev pirsgirêk gihîştî astek welê ku mirov bikaribe gotûbêj li ser bike lê bêguman hindek istisna hene ev nayê tê ku istisna nîne hindek şer hene lê li gorî berê ku berê nasnameya Kurdî dihat redkirin Kurdî qedex hebû lê niha îro mirov dikarin behsa nasnameya xwe bikin dikarin bi rehetî Kurdî biaxifin pirtûkên Kurdî tên çap kirin tên xwendin û gengeşeyên Kurdî tên kirin her çend Kurdî ne zimanekî perwerdehiyê be li xwendingehan wekî dersên bijara Kurdî tê fêr kirin ev pirs Tirkiye dikare vê pirsê çareser bike em wekî akademisyen wekî siyasetmedar bikaribin zêdetir destê xwe bixin vî bariyê em dikarin vê pirsê çareser bikin li Tirkiyeyê ez di vê bawerê deme ku dê pirsa mafê perwerdehiya zimanê zikmakî dê demeke dirêj were gotûbêj kirin zehmete ku demekî nêzik de ev pirs were çareser kirin niha pirsa mafê zimanê zikmakî avantaj û dezavantajên wê hene û mirov divê demek dirêj li ser vê gotûbêj bike lê wekî min got li Tirkiyeyê axaftina Kurdî û behskirina nasnameya Kurdî li gorî berê êdî gelek pêşveçûn heye li ser vê pirsê û êdî em gihîştine pêvajiyeke girîng û nû û ez di vê bawerê deme ku AK Partî pêşveçûneke mezin kir ji bo çareserkirina vê pirsê û ji bo çareserkirina vê pirsê jî divê em zemîneke li ser zemîneke demokratîk gengeşên xwe birêve bibin bêyî tundiyê bêyî şerî bêyî terorê divê em vê pirsê دیارە هەر گوهارتنێکی لەسەر پرسا کورد و مافێ نەتەوا کورد لە تورکیە چێ ببن دەرەنجامی خەبات و تەکوشین و بەرخودان و ئیسرارا وانە هێژایە پرۆفیسۆر دکتۆر تەوفیق ئەردەم بسپورێ سیاسەتێ ژە ئەنقەرەی گەلەک سپاس دەم باش